Dagirkeriya dewleta Tirk şermezar dikin. Di rastiya dewleta Tirk hovîtiya Osmaniyê tê de tişta a ku herî zelal e ji me re tê xuyakirin ew e ku her li ser xwîna mirovatiyê, her li ser civakê xwe mezin kiriye, li ser keda civakê xwe mezin kiriye û qirkirin û pişaftin li ser civakê dayî meşandin. Ev rastiya mirovatiyê ye. Ji bo vê yekê Ne tiştekî nû ye ji dewleta Tirkî û kesayetê Erdogan zaten xwe temsîlî Osmaniyeta nû dike, karê Osmaniyeta bi rengekî nû dike û her wiha dîrokê ji nû re dubare dike. Ya ya rastir mirov bêje dixwaze xwe bike Kemalê Ataturkê duyemîn. Yanî mirov rehet dikare vê axaftinê bêje. Di rastiya ku însan bixwaze van aliya binirxîne tişta esasî Ev rêxistinê mafê mirova bi deha car binpêkirin di milê Efrînê de bi taybet, di milê Serêkaniyê de, di milê Girê Spî de yanî wesayîq gihaştin destê wan. Ketekî gelkî mezin di milê em bêjin lêkolîn, ebhas her car dihatin şandin lê bêdengiyekî heye yanî. Ev tiştê ku tê xuyakirin Ev rêxistinên mafê mirovan ne bi serê xwe ne. Ev ya yanî ya ya ku mirov binirxîne ew jî dibîne ku dewleta Tirk çi dike mînak di derheqê zaroka de bikaranîna maddên fosfor di kesayetê em bêjin Mihemed yê Serêkaniyê mînaka herî mezin e. Guhertina demografî çi ji Serêkaniyê bi çi ji Efrînê bi yanî çi kes yanî em bêjin Hemwelatiyê derva bînin têxin xaka Efrînê de û li Efrînê bi cih bike û guhertina demografî çêke. Çi revandin, çi em bêjin kuştin. Yenî li wê derê cehenemek ser rûyê erdê hatiye çêkirin. Ev ev hemû bi belge ne yenî. Însan nikare, jin nikarin di hundirê herêmên dagirkeriyê de jiyan bikin. Em bêjin koçberên Efrînê pênc kampên ewqasî berfireh li hundirê Efrîn, li hundirê Şehbayê hatiye çêkirin. Em bêjin ji bo Girê Spî ewqasî kamp hatine çêkirin. Lê ji bo Serêkaniyê di hundirê Hesekê de em bêjin di kamp hatiye çêkirin. Ev hemû milet çima ji dev xaka xwe berda? Ji ber ku xaka wî nemaya wî ye. Dagirkerî demê ku Hatiye wê derê ji bo ku wê civakê qir bike, tune bike, wî dûrî çanda wî xi, wî dûrî exlaqê wî xi, wî dûrî welat welatparêziya wî xi, wî dûrî dûza wî xi. Ji bo vê yekê qebûl nekirin û îro di kampa de jiyan dikin. Rixmî ku di kampa de jiyan dikin em nerin hovîtiya dewleta Tirk dem bi dem Mesela li Til Rifetê dixin, li derê dîtir dixin. Ev alî hemû hemû dinya dibîne. Lê dîsa jî ez nerîna min yanî ez dibêjim tesrîha wan jî ji zexteke yanî zexteke ji civakê ye. Çalakiyên civakê niyê bandor. Her wiha Yanî berjewendiyê wan li ser azadiya civakê, li ser îrada civakê ye. Bi vî awayî dikare binirxîne. Em em dikarin tesbîtat, belge di destê me de heye û em her cara ku kîjan hevalê ku derbasî yanî temsîliya rêxistinekê dikin derbasî hundirê Ewropayê dibin, dewra em bêjin îtîhad li Ewropî dibin, çi ji bo ji bo her deverekê tê şandin. Bi belge binpêkirina rastiya mirovatiyê, rastiya dîrokê di milê dewleta Tirk de, yanî dewleta Tirk destavêtina wê ji bo vê artêşa azad rastî hemû bûn wekî çete di milê wê de, yanî kî kesê ku derbasî wê bûn nema ji bo xizmeta şoreşekê ye, nema ji bo xizmeta civakekê ye, tersî wilo ji bo ku wê civakê tune bikin, bêîrade bikin, teslîm bikin. Bêyî statoya Bakur Rojhilatê Sûrî, bêyî statoya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk tu çareserî ji bo Sûriyê tune ye. Ev ya bûye rastiyek ji bo dinyayê tevahî. Her wiha girîngiya doza Kurd. Ji bo çareseriya pirsgirêkê Rojhilata Navîn girîngiya wê dide. Her wiha yanî em bêjin der yanî em îro sedsal yanî di di sala ne yanî wek roj wek sal di sedsala Sykes-Picot de ne jî. Yanî ev ji bo nifûz bên xuyakirin. erdnîgarî bên parvekirin, bi vî awayî yanî hegemonîka navendî nêzîk dibe. Tu projeyê wan ji bo çareseriyê tune ye. Tenê Kurd yê xwedî proje ne, yê xwedî çareserî ne, yê ku bi civaka xwe, bi hemû pêkhateyê xwe yanî cihê herî ku karibe xwe biparêze li hemberî em bêjin ji 2011 de li Sûriyê di 15 Adarê di şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û em bêjin êdî ber bi kaosê derbas bû û em bêjin 19 Tîrmeha 2012 li şoreşa Rojava hat dest pê kirin. Di rastiya şoreşa Rojava de her hemû civak hemêz kir û parastina hemû doza hat kirin. Ji bo vê yekê meselen çi tê xuyakirin yani ya esasî bêje êdî bandoriya vê projeyê li ser navnetewî. Rixmî vê yekê jî meselen her li qadan e ji bo Efrînê. Meselen miletê Efrînê dagirkerî qebûl nekiriye. Miletê Serêkaniyê dagirkerî qebûl nekiriye. Yanî civak qebûl kiriye ku di hemberî şert û mercên herî zehmet jiyan bikin. Di jiyana kampa mirov nikare yanî rehet rehet binirxîne. Rixmî ku yanî kêm em bêjin ê ku destekdayînê didin ku van kampa destekdayîn bidin ew bikin. Lê rastiya ku tê xuyakirin ya ku ya ku beliyê li berçav e ino dixwazin ev ev civak di zehmetiya derbas bi ji bo ku derbasî herêmên dagirkeriyê bibe. Tiştê ku em jî wekî Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk dixwazin wekî hemwelatî jî wekî hemwelatiyên Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet bangewaziya me ev e ku bi erk û misyona xwe li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkî rabin, hemû pîvanên mirovatiyê binpêk dibe, gereke mudaxele bibe û gereke ev milet miletê rastî xwediyê wî cihî ne, vegerin cihê xwe bi zagonên mirovatiyê, yanî ne bi gotina ku dibêjin bila qe bila qe milet vegere, na bi zagonên ku em bêjin cîhanî, hemû cîhan em bêjin bi hiqûqekî navnetewî ku ev civak karibe vegere û karibe li ser xaka xwe jiyan bike. Di sîstemê dinyayê de heya ku yanî em bêjin xizmeta navnetewî û sîstemên hegemonîk were kirin wê ew jî temaşe bin. Ne tenê kes ne tenê di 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 dewleta Tirk dî em digirin dest. Ji ber ku dewleta Tirkî yek ji aliyê dewleta duyemîn di hilfê NATO de ye. Ev jî em yanî bi xwe wan berpirsyarê vê yekê dibînin. Yanî ev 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 rastiyek e yanî. Ji bo vê yekê ew vê yekê nas dikin. Lê zagonê xwe pêk naynin. Zagonê xwe dibêjin, dibînin. Yanî em mînak bêjin tehalif li vir bû demê ku Mihemed di temenekî neh salî de yanî hate şewitandin bi mewadên fosforê. Mînak em dibêjin. Tehalif li vir bû dît demê ku di şerê Serêkaniyê û Girê Spî de bi kesayeta Şehîd Hevrîn Xelef Çawa nêzîkatî hat kirin, çawa xwestin rûmeta civakê di kesayetê zayendiya jin de binpê bikin. Yanî temaşe ev ev yek yek ji xalên herî herî ku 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 em karin bêjin. Belkî êşê xwe jî em nikaribin ewqasî rehet rehet bêjin. Ji ber ku rastî mirovatî hemû berpirsyarê tiştê ku li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî dibe. Yani îro îro civaka civaka Efrînê, civaka Serêkaniyê, civaka Girê Spî ne cihê xwe jiyan dike. Her wiha civaka Sûrî jî di. Mînak em bêjin rast e belkî koçberî ewqasî mezin li hundirê Bab, Ezaz, Cerablus nehatiye kirin lê binpêkirina îrada vê civakê hatiye kirin. Ev civak di cihê xwe de her di metirsiyekê jiyan dike, her nikare azad jiyan bike, her nikare dengê xwe derxîne. Yanî Mirov dikare bêje dewleta Tirk temsîliya DAIŞ'ê dike lê belkî bi rengekî nûjen. Yanî mirov dikare rehet vê yekê bêje. Bi deha kes e yanî cihê ku di bin destê em bêjin. Dagirkeriya dewleta Tirk li wê derê em bêjin serok serokê DAIŞ'ê hatine kuştin û hatine girtin û hatine û hatine û mirov bi deha cîha kar bêje yanî ne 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 di herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de û ne di herêmên rejîmê jî de ye. Di herêmên di bin destê dagirkeriya dewleta Tirkî de ye. Fe ev çi belî dike têkiliya wan re. Ê ev dewletên navnetewî. Civaka wê bawer e ku ev hatine ji bo ku şerê DAIŞ'ê bikin. Hek tu rastî hatiye şerê DAIŞ bike, gerek tu tu van aliya jî ber çav bigire. Yanî ev aliyên ku ew jî yanî ê me em dikarin vê yekê bêjin hemû kes yanî hemû munezematên mafê mirova û ew Îtîhad li Ewropî û her wekî din berpirsyar e ku vê hovîtiya dewleta Tirkî bisekinîne. Niha jî herêmên dagirkerî mirinê jiyan dike. Mirin ne tenê mirina em bêjin yanî ya rihê ya fîzîkî ye. Na. Mirin bi xwe demê ku mejiyê te neyê te be, dilê te neyê te be, hestê te neyê te be, îrada te neyê te, bi zimanê te neyê te, bi çanda te neya te be, wê çaxê merov mirov mirinê jiyan dike. Madamî ku hîna Jin heye di bin tecrîdê de ye, di bin dagirkeriyê de ye, di bin îşkenciyê de ye, helbet ew proje negiyayê armancên ku dixwest. Yani hîna jî tekoşîna azadiyê me bi temamî misoger nekiriye. Ji ber ku tekoşîna azadiyê, tekoşîna zayendî yek alî ye, tekoşîna guhertin û veguhertina civakê ye. Ji bo vê yekê pêwîst e ev jinên di nav herêmên dagirkeriyê de, li her deverekê de, Slogana Jin Jiyan Azadî ya ku Rêbertî pêşkêşî rêxistina jin kiriye, taybet Tevgera Azadiyê kiriye, îro bûye mîrasek ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji bo Kurdistanê bi temamî çi Rojhilat be, çi em bêjin Bakur be û çi deverê dîtir be, yanî ji bo Felestînê, ji bo Efxanistanê, ji bo her deverekê vê ev yek tê xwestin. Ku rastî jin bibe jiyan, bibe azadî û bibe pireke azadiyê re bibe yek, ev tiştê ku jinê re tê xwestin, demê ku xwe birêxistin bike û hêza xwe bike yek, yekîtiya jinan bê çêkirin, îrada jina bibe yek, wê demê tu dinya, dinya tevî de, ne tenê dewleta Tirk, dinya tevî de nikare vê îradê bişkîne, ji ber ku jin Jiyan e, ti carî jin nikare bi mirinê re jiyan bike. Li hemberî her cûreyên zehmetiyê ku li hemberî jin tê meşandin, gereke xwe birêxistin bike, yekîtiya xwe bide meşandin, karibe hêza xwe jî bide çêkirin, ji ber ku jin dikare di hemû qadan de, YPJ mînaka herî mezin e, jin dikare di hemû qadan de Tekoşînê bike, berxwedanê bike di heme aliyan de, ne tenê di alê aliyê civakî û aborî û em bêjin siyasî, di warê eskerî jî de dikare bibe hêzeke li hemberî civaka xwe berpirsyar be.